Bo diyarkirina kar û çalakiyên Rêveberiya Polîsên Qeza Zaxo her wisa polîsên hêlana gunehbariya li Zaxo û bi taybet grûpekî metirsîdar hatiye destserkirin ku ji bajêrê Cizîrê Tirkî dihatine Qeza Zaxo dizî encam didan. Piştî ku hejmareke welatiyan skala tomar kirîn û ku diziyê ji wan hatiye kirin li nav Qeza Zaxo polîsên nehêlana gunehbariya bi hemahengî digel Polîsên beşê qeza Zaxo dest bi lêgeriyan û dîvçûnê kir li dîv tambaran û ku hindek ji wan wa belga kamîrên çavdêriyê ne belê ku evan tawanbara ku bi rêgeka munezem an ku rêgeka rêxistî tawan encam dan hindek kamîrên çavdêriyê têk dabûn da ku wênê wa diyar neketin. Belê hewlên wan ser negirtin, polîsên me şiyan wênên wan aşkera bikin û piştî dîvçûneka zor ji layê polîsan ve li hindek qeza û qeza Zaxo her wisa li kempên awaran diyar nebûn ku ev e anku nehatine niyasîn ji ber ku xelkê parêzgeha Duhokê nebûn. Piştî dîvçûneka hîrtir ji layê polîsan ve du tawanbar li taxê Bêdar li qeza Zaxo hatine destserkirin û wan her du tawanbara danpêdan kiriye ku kesekî dî heye serkêşiya grûpê wa diketin û evî kesî mala xwe înaye komelgeha Bakurman li ser nahiya Rizgarî ve. Her wisa hejmareka tawanbarên dî hatine destserkirin li ser tawanên corewcor li sinorê qeza Zaxo di we jî bi we ragihînîn ku sê tawanbar hatine destserkirin ku rabûn bi dizîna serên pezî ku hejmareka zora pezî dizî bû ew ji layên polîsan ve hatine destserkirin û dam tawana xwe kiriye. Her wisa du jin jî hatine destserkirin di mawê borî de ku radbûn bi dizîna zêrî li sinorê qeza Zaxo. Ew jî dom tawana xwe kiriye li beramberî dadwerê vekolînê û dadgehê. Her wisa hejmareka tawanbaran hatine destserkirin li sinorê nahiya Derkarê ku şeş tawanbar in, ewan jî hejmareka malan şelandîne û dizî jê kirîne û her wisa Trombêlek jî dizî bû van tawanbara û hejmareka dikanan jî şeland bûn. Belê ew jî hatine destserkirin û hatine rewanekirin bo dadgehê û van hemî tawanbaran dan bi tawana xwe kirîne û beramberî dadwerê vekolînê.